Belê bîner neja niha jî Mahmûd Altantaş rojnamevan ji Enqerê li gel me amade ye da ku em agahiyan di derheqê evê mijarê de jê werbigirin. Mahmûd dema we xweş be. Yanî niha behsa pêşnûmeqanûnê tê kirin ku ji bo Parlamenterên AKP'ê hatiye vekirin ku îmze bikin. Gelo we derheqê evê pêşnûmeqanûnê de karîbû agahiyan bi dest bixînin? Ev pêşnûmeqanûn çawa ye, bi çi rengî ye? Hûrgiliyên di derbarê vê de bi dest we ketin gelo? Belê, yekser em qala pêşnûmeya akp ew qanûna çarçoveyî jî îmze re vekiriye, em qala veya bikin. Lê em dixwazin veya sererast bikin ji bo ku şaş neyê famkirin. Ew ne peşnûmeyek e, yanî peşnûmeyek ji meclise re nehatiye pêşkeşkirin ku parlamenterên akp veya îmze bikin. Ewa ji bo ku Qanûna çarçoveyî dema pêşkeşî Serokiya Meclise hat kirin, erêkirina parlamenterên akp were girtin ji aliyê akp ve, ji aliyê Serokê Koma akp Abdullah Guler ve pêşkeşî ji îmze re hatiye vekirin û tenê parlamenterên akp veya îmze dikin û Tiştekî navxweyî ye AKP'ê ye yanî ne partiyên siyasî ye, tiştek navxweyî ye AKP'ê ye û her wiha ne peşnomeyeke jî ba ye yanî ew peşnome nîne. Ewa tenê ji bo ku qanûna çarçoveyî wek te zanîn li gorî qanûna Tirkiyeyê wek pêşniyar qanûn divê Serokiya Meclise were pêşkeşkirin. Serokiya Meclise jî ji komîsyonên edaletê re bişîne, komîsyonên edaletê jî ji Lijneya Giştî ya Meclîsê re bişîne. Ew prosedura wan e û beriya ku akp qanûnek pêşkeş bike ji îmzaya parlamenterên xwe re vedike. Yanî ew ji bo hemû qanûnan wisa ye. Dema qanûnek dikin pêşkeş bikin ji îmzaya parlamenterên xwe re vedikin. Lê veya da em dixwazin veya bi zelalî bêjin hîn pêşnomeyek ji meclîse re nehatiye pêşkêş. Baş ez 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 wê fêm dikim. Ez ez wê fêm dikim. Yanî ev tişta ku ji parlamenteran hatiye pêşkêşkirin ku li ser îmze bikin. Ew tenê erêkirin e yan jî redkirin e. Yanî tu dibêjî tenê ev e. Başqe naveroka vê qanûnê yan jî pêşnûma qanûnê ji bo wan nehatiye eşkerekirin. Belê belê. Tenê erêkirin e. Yanî li ser pêşnûmeya qanûna çerçoveyê ji xwe hîn muzakere berdewam dikin. Yanî hîn pêşnûmeyek tune ye li holê. Hîn jî di navbera akp û dem Partiyê de muzakereya pêşnûmeya qanûna çarçoveyî berdewam dike. Danûstandin tên kirin, muzakere heye ji bo ku pêşnûmeyek Li gor mitabaqata ku beriya niha li Girava Îmraliyê bi Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan re hatibû kirin, li gor ve ya pêşnûmeyek were amadekirin, hîn muzakere berdewam dikin. Lê tê payîn ku ew muzakere werin asteke û di nava vê heftê de yanî di nava van rojan de yan sibe yan jî du sibe êdî pêşnûmeya qanûna çarçoveyî ji Serokiya Meclise re were pêşkeşkirin. Lê hîn jî em Karim bêjin muzakere berdewam dikin lê muzakere jî hatine asta bi dawîbûne êdî. Êdî çav li vê ye van rojan pêşnûmeya qanûna çarçoveyî were lîjneya ji serokiya meclise re were pêşkeşkirin piştre ji komîsyonên edaletê re bê şandin. Herî dawî piştî komîsyona edaletê jî ji lîjneya giştî ya meclise re bibe qanûn û êdî pêkanîna qanûn yanî xistina wê ya meriyetê pratîkê jî ji aliyê Serokkomar ve û bi Lijneya Ewlehiya Netewî yanî MGK ya dewletê ve were diyarkirin. Tê payîn ku heke qanûn di ve mehê de ku çav li rê ye were Lijneya Giştî ya Meclîsê, piştî Lijneya Meclîsê de bû qanûn, tê payîn di meha Îlonê de li ser erde ew qanûn were sepandin yanî qanûn êdî li ser erde jî were sepandin bikevin meriyet de. Niha wek me got li ser rêya muzakere jî berdewam dikine. Baş yanî heta niha kes ji naveroka vê pêşnûma qanûnê ne agahdar e li gor tu dibêje. Baş e çapemeniya Tirkiyê de pir behsa hindek xala tê kirin. Kî dikare niha pêşnûma qanûnê yan jî naveroka wê diyar bike ya jî bêje ev tê de ev tê de halê hazir li Tirkiyê kî ji vê yekê agahdar e? Belê. Ji xwe li ser navaroka pêşnûmeya qanûna çarçoveyî hîn agahî tên parvekirin. Hinek agahî li ser çapemeniya desthilatê jî tên parvekirin, wek agahiyên polîs tên gotin û bi wî awayî tên parvekirin. Li gor wan agahiyan navaroka qanûna çarçoveyî ne li gorî mitabaqata ku li girava Îmraliyê pêk hatî, ne li gorî wê ye. Ji xwe li gor agahiyên ku me ji çavkaniyan bi dest xistine, li gor wan agahiyan jî qanûna çarçoveyî ku li girava Îmraliyê bi Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan re hatiye muzakerekirin de bi vî rengî bibe. Di navbera endam û rêveberên Tevgera Azadiyê de tu kategorîkirine neke. Yanî hemû endam û rêveberên Tevgera Azadiyê bikarin tevlî siyaseta demokratîk bibin. Her wiha de li pêşiyê li ber bike ku kesên ji ber kar û xebatên xwe yên siyasî neçar mane ji ber dozên ku ji wan re hatine vekirin neçar mane ku koçberî Ewropayê bibin, penaberî Ewropayê bibin, bikarin vegerin welêt û tevlî siyaseta demokratîk bibin. Li ser van xalan lihevkirinek mutabaqatek heye, ew yek tê gotin û ji bo kesên ku tevlî siyaseta demokratîk bûn jî wisa tê formîlekirin ku deh sê salan an jî 5 salan cezayê wan were taloqkirin. Di nava neynoke de dibêjin heke sûc dubare nebe ew doz de xirab bibe û tu lepirsîn neye vekirin. Lê li ser veya nakokiyek wisa jî heye, li ser veya jî hin xebat têne kirin ku qanûnek çawa were dîtin. Ew nakokî çi ye? Niha Tevgera Azadiyê wek pkk xwe fesih kir. Ji ber veya jî ew sûc ne pekan e ku dubare bibe, yanî xwezayî ne pekan e ku dubare bibe, ji ber ku rêxistina xwe fesih kiriye, dubarebûna veya ne pekan e. Ji bo veya qanûnek çawa were destnîşankirin li ser veya hîn muzakere tene kirin. Her wiha li ser ziman yanî tegehên ku werin bikaranîn wek te zanîn pevajoya ji pê civaka demokratîk wek nava neynoke de Tirkiya bê teror te bikaranîn. Ji bo ku di qanûna çarçoveyî de peyvên teror wek peyvên ku li dijî hesasiyetên gelê Kurd in, li dijî hesasiyetên tevgera azadiyê ne neyên bikaranîn jî hîn muzakere têne kirin. Lê di ser çapemeniya Tirkiye de taybet jî çapemeniya desthilatê de agahî hîn şaş jî tên parvekirin û mejiyê civakê jî şilo dike. Ew jî sedama wê jî ew e ku akp dixwaze li gor xwe rojeveke diyar bike û daxwazên xwe li ser siyaseta demokratîk dem Partiyê ferz bike û yek helwest helwestek yek alî be peşnûmeyê amade bike. Wek te zanî beriya niha jî wek ajansa welat me nûçeyek bi vî rengî jî weşandibû. Akp dixwaziye yek helwest bi helwestekî yek alî peşnûmeyê amade bike û li ser Siyaseta demokratîk ferz bike û Baş. Bi kurtayî bi kurtayî Mehmûd dixwazim bi kurtayî tu ji min vê bêje dema me jî ne zêde ye. Dem Partî çawa li van nûçeyan dinere, li van agahiyan dinere, li van bûyeran dinere, helwesta wê li beramber vê yekê çawa ye, ew difikire ku pêşnûmeqanûn yan jî qanûneke bi çi rengî ji bo pêvajoyê derkeve? Belê, Dem Partî jî van agahî û nûçeyên ku ji aliyê çapemeniya desthilatê bi tên weşandin, piraniyê wana derewî ne. Yanî dibêjin ew agahî derew in û di mizakereyan de ew yek nehatine axaftin. Dixwazin rojevê li gor xwe diyar bikin. Van yek van agahiyan derewîn in. Wek destpêka axaftina xwe de jî me anî ziman, Dem Partî li ser pêşnûmeyeke ku hevpar bibe. Yanî hema endam û rêvebirin Tevgera Azadiyê bixin nav qanûnek bi wî rengî derkeve, têgehan de bikaranîna ziman de zimanê dijminatî ku wek zimanê terorê neyê bikaranîn, zimanê yê aştiyê were bikaranîn. Li ser vê yekê daxwaz û muzakereyên xwe jî li ser vê yekê dike. Belê. Mahmûd Altintaş rojnamevan ji Enqereyê gelekî spas hûn beşdar bûn û agahiyên dawiyê derheqê pêvajoya aştiyê de bi me re bi parve kir. Ez spas dikim weşan xweş ji we re.